warê keş û hewayê de li ser guhertina keş û hewayê dibêjin heta sala 2030 wê rewşa keş û hewayê vegere serdema sê milyon salan beriya niha. Ev agahiyên metirsîdar in. Li gora lêkolînên wan av û hewa vedigere weke serdema navîna bêlosînî ku wê serdemê hewa hewayeke hişk bû, şêdar jî nebû. Di heman demê de wê demê hîna parzemîna Amerîka Bakur li gel parzemîna Amerîka Başûr nebibû yek. Hîna berfê Grînland bi temamî negirtibû. Ava deryayan 18 metran bilindtir bû. Pileyên germayê jî bilindtir bûn ji 1.8 heta 3.6. Lê belê li gora pêşbîniyan ava deryayan bi wê lezê bilind nabe û nagihîje vî astê ku tê gotin. Ji ber ku helandina qeşaya cemseran pêwîstî bi demeke dirêjtir heye. Erdnas û mamostayê zanista erdnasiyê li Zankoya Wisconsin Jack Williams dibêje, guhertinên di warê keş û hewayê de bi lez çêdibin. Ew dixwaze bibêje divê tedbîr jî bi lez bêne wergirtin ji bo mirovayetî ziyaneke zêdetir nebîne. Sedemên vê yekê çi ne? Hejmara zêde ya kargeh û otomobîlan bêguman dibine sedema derketina dûmaneke zêdetir û rêjeyeke bê hesab ya gaza CO2 ango karbondîoksît û gazên din yên giran. Di heman demê de têkçûna şînkatî û keskatiyê û birîna daristanan dibe sedema têkçûna hevsengiya erdê û diyardeyên seyr û nedîtî yên siruştî rû didin. Ba û bahoz, lehî û boran û diyardeyên din yên siruştî ku ziyanê didin zeviyên çandî û her wiha jiyana mirovan jî dixine metirsî. Zanayên di warê keş û hewayê de didin zanîn ku eger rêjeya karbona oksîdî li gora vê demê bi vê berzbûnê her ku biçe rêjeya wê zêdetir bibe, rewşa keş û hewaya erdê vedigere serdema beriya niha bi 50 milyon salan. Li gora zanyaran wê demê ango beriya 50 heta 52 milyon salan parzemîna Antarktîka qeşa negirtibû, daristanên baranê lê hebûn. Lê dema ku qeşa wê bihele wê çi were serê me ji niha ve tê dîtin. Ji ber ku em dizanin dema ku 3-4 santîm bi tenê ji wê qeşayê dihelin, rewşa keş û hewayê li temamiya cîhanê têk diçe.